Erê walla. Ez diya Gandî me, gundê Beyan dûr in. Em ji bo korona me xwe û zarokê xwe di mal de hiştibû û em ji Xwedê dixwazin ev bela herê înşallah wê çî. Ê em li malê ne, em dernakevin. Ez ser zarokê xwe gelkî ditirsim. Dersê wana ser telîfonan hakê didine wan mamostê wana kê. Em wextê xwe gul û derbas dikin. Saetekê em derdikevine hewşa xwe sewalê me heye em pê vedimênin. Wextê me derbas dibe bê em ji mal derkevin. Ez bi xêr hatina we dikim. Navê min Atiya Şêx Mûs ji gundê Beyandûrê. Ji wextê ev hezra hanakê çêbûye wela em em dernakevin em di hundir rû de. Em ê şixulê xwe kin, em ê nêzîkê fitarê em ê şîva xwe çêkin, em heywanê xwe em ê êm kin, em careke ku bêhna me teng bû em derdikevine nav vî geyayî em ji xwe re dirûnihin. Eve şixulê me eve ji bo vê ji bo vê veyrusa korona ji bo me û zarokê me û miletê me û kes pê nekeve û em spasiya we dikin.